gelek netewên Rojhilata Navîn, desthilatdaran xwestin gelê Kurd jî bikin qurbanê desthilatdariya xwe. Ruxmê her tiştî, gelê Kurd bi mêrxwazî li hember desthilatdaran têkoşîn kir û di hemû çaxên dîrokî de heyîna xwe parast. Ne tenê hêzên desthilatdar, gelek caran hêzên xiyanetkar yên Kurdan jî bûn hevkarî vê qirkirina gelê Kurd. Gotina Kurdan ya pêşiyanê ku dibêje, Kurmê darê ne ji nava darê be, zû bi zû ew dar pûç nabe, dikare baştir vê dîrokê şirove bike. Ma şewitandinî em dayê xistinî gayê gihîn neçine me hewa şewitênîn mol ve em molê me şewitandin em revîn ji mol ve em penober bîn em hotîn. Em hotîn em sê solan çin em di sê gunda me xwe tê ve dor ewandî jî em nehewandîn. Wê çimkî mesela çi gundê em çûbûnê em hegî me çateyê qevîl kiribûn tê em qevîl em te çimkî me qevîl nekir em dertê xistî. Em gotîn em te nêv gotin bê nê mihocin em jî tevlî penober in bû penober gotin notî çor gotin em jî gotîn. Heyvo 10 saet 8 yani tu çatışma tu tişt çênebî tangon Çend tankan çend panzeran hatin ser gund. Hatin ser gund êriş kirin ser gund. Neh mal cî tamamîle hat xirab kirin. Yani ji malge ji ailege çimkî pişkî tedbîrên me hebin çon govan hindik sixinaxan çêkiribîn. Ji malge de pênc kes şehîd xistin. Mala Ew îş bê Mustafa Mihemedî Mustafa Özgün bêjinê. Eyalî we hevjîna we du zarokên we û du pismamên we şehîd êxistin. Piştî şehîd êxistin û pê ve roja poştê hatin eydî kirin got çatışma çêbiye eydî ke hemiyan gundiya got nexê tu çatışma çênebiye. Ser wê derê ma zanî got lazim e hin kurd terk bikin. Kesîn lazim e hîn gund ter bikin ya hîn bibin çete ya hîn gund ter bikin. Ser we esasî heyvo 10 notîsiyê me gund ter kir. Notîsiyê îşte dijmin li ser gundî me de dihot. Yanî girtin, kuştin, îskence û tolan, şewitandin. Ji bo hin însanên me yên welatparêz Însanên me yên welatparêz he di gund de bîn. Însanên me em bêjin ji welat welat ji welatê xwe hez kirin. Hez li şoreşê hebîn û heta gelek însanên me derketin nava şoreşê. Ji ber wê derê Dijmin tim baskî li ser gundî ma dikirin. Li ser malbatên em bêjin dihotin malbatên diyor zêde zêde baskî lê dikirin. Heta em bêjin notîsê meha îlonê jî bî. Nêzîkî meha îlonê bî. Yani êdî bi temamî la bi bi hewanan, bi doşkan, bi ewan li gund xistin. Li gund xistin yekî mirovî me şeye molo evdê în momnîrînî wan. Heft însanî wan mol de ji birîndar bîn. Yani hotin ber pencerê bomba kêşan û vetin mol de. Yo êk dî hebî dîsa pismamê me ye mirovî me ye Cemîlî wan. Hewan molo wan xistin û xwişka wan jî di mol de birîndar bî. Welhasil Tişta ho pê çêbîn dewlete li gund kirin, gund şewitandin, em koçber bîn. Di salên 1990 de heta 94 de hêzên dewletê gelek zilmî û nexweşî dewleta Tirkiyê hat anîn pêş û miletê Kurd genelik de bes bi taybetî ew menteqeyên Botan tim nexweşî jê re çêdikirin. Heta ku Yanî ew sala dawiyê 94an de êdî ne dihêlin em biçin em girêdayî qulavan bîn, ne dihêlin ku em biçin ji qulavan ji xwe re ezroq bênîn. Yanî embargo deyna wan ser me. Dihatin ji başûr de yanî ji Zaxo, Or, Birinc, Şekir tiştî hêsan ji xwe re dianîn ew ji qoçaxî tanîn. Tanîn mal de dema ku operasyon dihat arama dikirin malê me. Birinc, şekir, or tiştên ku hêsan dîtin hemî direhtin. Henî em zarok em bal ber çavê me ye me dît hemî direhtin ade ema dîsan ji bo ku digo em biçîn îhtîmal heye em ne bên dubare van tiştimiştane ley bidin bixwin a rovîn gost lê diwekin ji bo ku em dubare van tiştan ley nedîn. Henî çi rêbazên jiyanê ji bo me nehêlan em mecbûr bû ku em muhacir bîn. Me Tirk hindik kêm aîle çûn metrepolan, yên dî em hemî derbazî Zaxoyê bîn. Em Zaxo çend heyv li Zaxoyê man, Basqî û Eydûgo qede pê ji ser me dît, me dît yanî li Zaxo yanî ferq û Silopyan û gund yanî bajargê Tirkanê wê derê nînin. Mîta Tirkan tê de digerin filan gerin. Ew gund hemî mecbûr bîn hilal vê Mijîn vê, Nêweh vê, Bileh vê, Robozik vê ev gundana ew ji neçar bîn, mecbûr bîn gundê xwe berdan derbazê minteqa Zoxo bîn. Ewilo zivirên hatin minteqa Zoxo li Şeranê şi bihêre wekî du kampan li wê derê cih bîn. Piştî li wê derê cih bînî pê ve ma û li Zaxo de Me îdare nekir, em îş hema aynî zeman de em hatîn em tevlî wan bîn. Gelek gundên me yên derdor yên mesela yên me gundên me yên Goyon mesela Şiwêde, Bilehe, Nêwehe, Olêşa ev gundî ne hemî yên girêdayî Qulivan em ne hemî Allah mucib bîn hatin qesta wê kirin. Piştî wan ji ew gundên derdor û cî dî mesela yên Gobire ew gundî min dîn Goboryon yên Şoxon yên Hevleryon ev gundan ne şemî hatin êdî yanî hêjmorek mezin yanî hêjmorek zêde em penaberiya me mezin bî yanî çê bî em mucib bîn hatin wê de. Bihêr û şeran û şilvan cihana em bi cih bîn. Topan û bi hewanan û bi tayaran û bi girtin û êdî yanî rê nema. Em mecbûr bîn koçberî başûr bîn. Em koçberî başûr bîn em hatîn bihêre li bihêre em ser hev kom bîn. Di salên notî de dewleta Tirk mîna decelekî xwîna gelê Kurd yê Bakur dimije. Gelê ji vê bêzar dibe, bi hêviya ku wê bikaribe jiyanek aram jiyan bike berê xwe dide Başûrê Kurdistanê herêmên Behdînan. Lê mixabin û sed mixabin weke gelê wargehê jî dibêje, Tişta ku dewleta Tirk bi serê wan neanî, malbata Barzanî û hevalbendên wan bi serê wan anî. Yanî hîvî cî yo Kurdistanî hem derbas bîn. Yanî ma gam çînî dî wê derê biroyên me yên Kurd in û yê li me xweyî derbikevin. Ha em li Bakur bin an jî li Başûr bîn. Li Bakur de zilm û dijmin ser me zêde ye. Em ê derbasî Bakur çi Başûr bîn. Başûr de Kurd in. Şoreşek heye, Kurdistanek heye, em ê biçin wan yanî wey ma bê em êdî kemî bin tehmînatkê de yanî tirs û ew êdî ser me zêde namênin. Lê mixabin hîviya ma kirî bereva jî derket ne wesa. Em hatin êdî em bêjin ji bêsibê dest pê kir. Yanî ji bêsibê êdî nakokî û şer û nexweşî û zext û îstixbaratan û em ji wê ji derketîn. Em ji Wesolê hotîn bêsivê, ji Bihêrê em hotîn bêsivê. HDP û dewleta Tirk dîsa wek gelek gelek cor in. Wek niha gev cor in niha yeş em tê de jiyan dikîn. Hemî vê bîn yek, serê ma bîn yek. Ji xwe operasyon mustemir dewlet operasyonê xwe hat kirin. Ji piştî hingê teyorat anîn ser kampova çûnî hatin. Dengê xwe hat badon, wesan dengê di badon, em zarok bîn, em gelek tersan, em dibezîn çûn wan şikeftan ve xwe me xwe diveşot, ma ku kodê çil ma bikin teyorat. Dengê xwe zêde hat badon. Yanî ma nekor em li wê jî jiyan bikin. Qedepe dîsan ew diyo Tirk yanî zilmî li ma kir, ew dî li ma kir. Operasyon hat mecbûr bû em şûyê derê ji ma bor kir. Yanî cih ji me re li wê jî nema. Baskıya dijmin li wê derê heta hewanî Tirkan tiyara tehtin ser me re pir nêzîk difirîn. Digot lozim e li hera be me got cihê hewa nobin lozim e hera tek bikin hera nobitin hûn rînin. Ser we esas me açlik grevîk ewil coro digot penabertiyê de 12 Hezîran e 12 Hezîran e li Zaxo me açlik grevîk dov destpêkirin Nêziko heftê heştê însana tevlî aşli grevî bî. 29 rojan aşli greviya me kêşa. We aşli greviyê de be me wek statû, aslında statûya kampı hatî naskirin ji wê derê hatiye naskirin heya nihotin. Statûya me nas kirin, got tamam bes li cihê heval bihêrê nabitin, lozim e hîn hikûmeta herêmê cihekê bide tewe hîn em hewa xweyî derbikevîn. Yanî ma dixwest ku ew giyo siyasî bidin me, yanî destpêkê qebîl nekirin, milet çûn Zoxûtê ketin aşli grevê. Ji bo ku ew giyo me siyasî, yanî ma siyasî qebîl bikin, macî yanî maciyên siyasî qebîl bikin. Ketin aşli grevê wila. Gelek ew diyan yanî hevnan dabas kirin yanî ew dikin wala di sonuçta çê kirin. Yanî ne bi rizaya qede pê doma. Heta ma wek taqma navek pê kir Kampo Zorava. Yanî ma bi zorî ava kir. Ma pir zor û zehmetî li wê derê kêşo nêv herî de, nêv bê avehî de, bê îmkanehî de. Ma şûrê badam hatin bêjin bêsivê an bêsivê cih bîn. Piştî em hatin bêsivê cih bîn, bêsivê ji ava vexwarine yanî ew cihê ku em çûyînê deşt bî, av ji lê kêm bî, bîr hevîn, bîr dûr bîn. Yanî kampa ma em çi bêjin, we hejka kampa ma li vir vetin bêsivê bi xwe ew cih yanî yo bêsivê ewilî dûrî wê bî. Ji bêsivê em hatin nola qiyomete. Wextê em derbazê gelî qiyomet bibin, yanî dixwestin kampê hemî bênin gelî qiyomete. Bes wextê dîtin ma em grûba ewil hatin nîvî hatin nîvî ma li wê derê cihê me li gelî qiyomete hemî nobit. Grûb sekinandin. Grûb sekinandin sê heyvan ew însanê me îndî nîvga kampê li wê derê di bin baran û bê samayê de li wê derê man. Me li wê derê jî dîsa me Wek girêf ma ma êdî yekê ma got lozim e hîn miletê me hîn wê derê bênin. Heta ma rê qut kir. Ma rê qut kir em hatin lê bono etrûj de ma li wê derê ya am qut kir ma got lozim e hîn miletê me bênin. Qebûl kirin heyva du bîn ket not û pêncî de heyva du sivatê de nû gurabo dî anîn etrûj êdî ava kirin. Em hatin etrûj. Em hatin Etrûş, em bîn du kamp. Kampek mo Etrûşo binî yek çû gelê qiyomet. Yanî em bîn du beş. Were dayê wezê wetrûşa şewitî vêra dikeve ji kula dilê min û te re dayê darî çamayê. Were kulê de tu wê bikevê derê mala bavê wî ji birikçiyan meclisa wan qirê ne wilay babo eskerê Romayê. Bêje Xwedê pê dizane ne qanûn e ne kitab e ne nîzamayê. Heylo sala li ber vê salê ser gund û bajarê me kirî qetl û amedayê. Derdorî me êdî piştî derdorî me ji olî PDK'ê ve hot tengkirin dizonî. Dihotin yanî li ber çodrîn me heywanîn me dibirin. Însanîn me dikuştin. Diketin nav Em bêjin rexwe kampê pîremêrek yekê însanîk 60 sal 50 sal emrî wî hebî yanî digo ez biçim êdî molî wan rînim kes tedexulî min nabe ji bo yoşî min yanî ez ne însan ge zarar zarar bidim. Lê min xwe min xwe li ew wan îş nadigirt yanî însanî 60 sal 70 sal îş digirtin yon qetil kirin yon dikuştin yon tolon kirin Yon jî berdêlî û pereyê bi êdî yanî moliyetek ji aîle û wey rihên jê digirtin yon di berdan yon jî dikuştin. Gelê ciwanan dibirin donêş dîsa ew însan dikuştin. Êdî piştî derdorî em bêjin kampê çember kirin û dixwestin ser kampê de werin. Heyv û heşt nêbûn qede bi pkk de şer derket. Piştî şer derket û pêva Ser me ambargo hat danîn. Ser me ambargo hat danîn, ev ambargoyê yanî nehişt be me erzok ji me re bênitin. Ser me çûyno zoxu, çûyno duhokê dişto anîn û filonê qut kirin. Me ser we esasê me tedbîrî xwe wekî me stond. Eydî ki me nöbet li xwe digirt. Me eydî ki xwe kir êriş li ser me çêbibitin. Dozdey 12 Îlûne 1995 KDP êriş anî ser kampa gelê Qiyametê. Anî ser kampa gelê Qiyametê yanî derdorî kampe heft însanên me şehîd xistin. Heft însanên me şehîd xistin. Dikarim navê wan jî bêjim. Musa Nêwe Hêvî, Abdullah Şêrnexî vî, Oqiv Zirovigî vî, Lewndî Biro min Zirovigî vî û yekê dî ji vî. Nêvo kampê de li ber şivonetî ji dudok şehîd ê xistin eynî rojê de Mehmûd Nêrwehî vî Congir Nêrwehî vî. Yanî heft însanên ma şehîd ê xistin. Piştî şehîd ê xistin û pê ve neketin kampe û zivirîn. Zivirîn roja poştegi sêzdey heyve eynî roja poştegi sêzdey heyve dîsa êriş kirin ser kampe. Wi corê yanî mucib ge weson quwet ge weson zêde hotin yanî temamî le kampi tavsiye bikin. Nolo qiyamet li wi derê ambargo donîn sama. Zorogên ma çodiron ve birîndor bin, hotin kuştin. Not rojon nehiştin zod bi nêv ma de zorogên ma gelek jê ji bir ço mirin. Nehiştin zod bi nêv ma de zorogên ma xorin bixwin. Mesela însanê extiyar xwe li ba digir ne hinan koriyê xwe li ba bigir. Mesela zorog gelek mirin. Gelek nexweşî ketin pêşiya ma me heta orî baron ma. Xwe jiyana xwe dikir. Ma hin orî bariyonî hinek gero or ma tê xistinê vê yek de ma dikir non donîsa pişto sêle ma wesa zorogên xwe ji min re nexelos kirin. Mesela vay me ev xwest zoroşî wî zorogo min kiçik vî min nêge jî zorog ew kurik mezin bûye jî hêj hêj bondor û hingê sat kiriya. Hêj zeîf e, hêj çênebiye ji ber bondorê hingê ev penoberiyo hingê bêderfetî bêxwaniyo hingê. Piştî ku em hatin gelê qiyamete û hindekî me hatin Etrîşo binî. Yanî a kamp û B kampê hevêş. Gelê qiyamet re digotin kampa A yo binî rê Etrîşo xwe da gotinê B kampî. Hêjmarek zêde li wê şevî û hêjmarek zêde li kampa gelê qiyametê ji hevî. Ema am wekî ayla mam am gelê qiyametê ma jiyan dike. Wela am rojge hema heyetîne dûr kampe hatiye getin. Şert nabeno PKK û KDP de hevî li çiyan de. Ema wan çi kir ketin tangasî tatin derdora kampe digirtin. Yanî te'dayî li me hatiye kirin, zilm li me hatiye, xedr li me hatiye, nathêle em dar bikin, yanî wê jî êdî belê xweş me nat vat kirin. Wala dûr ma girtin bes ne mimkîn e, yanî jin, zarok, yanî tiştî hêsan, yanî tara me gî tiştî hêsan bikin. Fîşak badon gelek însanî ma birîndar kirin. Piştî birîndar kirin wala Şivanên me li serî vîn pas anî xwe de wextê anî xwe de wila dûrê wan girtin didêk vîn yek ji birayê min vî navê wî Cangî vî hevalê wî ji hevî navê Mehmîd vî Mehmîdê Hesê vî 12 heyvan me 1995 vî wextê hadik şehîd kirin nî milet ravî ku qes jin û zarok ravî qes çin dê çin dewsa wan çin wan şûyê ve rê neda ku milet biçit fîşak badonê. Pîremêrî kevî extîyo vê ew şema dî guh nedo fîşegon rovî darbaz bî dê çit wela lê reşandin ew ji qet êxistin birîndo kirin lingî xwe birîndo kir ew ji ket wê re. Novî wê Rostemî Mîrzo vê ew ji gundê me vê Nêrwehê bî ew ji birîndo bî. Hasil dewam kir heta saet Yek hêzan yek roje dewam kir wala may maja şûn de çûn êdî jin û zarok çûn dêso wan herdê şivanan çûn. Ew birê min ewî dî Mehmîdê Heso. Wala çûn heyî ma got îhtîmala gel xwe bire bin yan ji birîndar movin cihekî şon re. Wextê em çûn heyekînê gelişteyek beran heye. Xwe doyîn ber pêjina û berî ji em û çûyîn li ber zivirîn hadik taramekîn şehîdê xistî. Wala wextê onîn cê birayê min nûvî congî vî molid e yanî ne birayê mezin vî birayek şû meztir hevî ema berpirsyartiya mole ewdiya mole hemî di destê wê de vî yanî yê ku mole rêva dir ev vî û nîşanlî ji vî. Bê go nevî, ti go nî wi nevî, şimo li ber pazê xwe vî, ma qede pawet şehîdê xistin. Wextê wan dûra kampê yê de saldirî ser kampê kirin, ew birayê min ewî dî şehîdê xistin, roja dî tekê kampa binî meş kirin. Roja dî meş kirin, milet hemî rovîn ser xwe meş kirin ber bi saytaryo û pêşmergan ve çûn. Zîhniyeta qede pêş wek zîhniyeta Tirkiye ye. Yanî çekan rovin tarama li milet kirin. Fîşek berdan milet. Ew hevala jiyan hevî hevala jiyan hevala jiyan hingê şehîdê xistin. Sêzdeh heyvan ne 1995 heval jiyan li kampa binî yanî ya Etrûşê şehîdê xistin. Li derdorî kampê nobo kampê rexê kampê ev însanine şehîdê xistin. Û bi sê mahon nehiştin qotî şîr bêt bikevin nêv em bêjin nêv kampê bidin zorogên xwe. Zorog bi gewo, bi çilo, bi barî tonîn hûr kirin wek şîr lê kirin em bi kirin toz. Gelê însan ji xwe gelê zorog hemû mirin ji bê şîrehî ji bê ewê ser destî diyo xwe Mol de dixwatisîn, dimirin. Ya birsûbînê ya zarokan zarokên biçûk me nehêjma dikirin belê ne bi dehan yanî zarokên birêçî yê temenên wan eydîk jiyana xwe ji dest dan ji bo bêîmkaniya erzaqê eydî. Yanî sadece xona me çi bî yanî derdorî kampê nêzîk yê kampê hin dor hebîn çûn barût anîn ew barût xwarin. Wey du hin nêv kampê de tirî kampê me hin zebze çandibîn, bacan reşik bîn, em li vî vane dixwarin êdî dibin. Xwe dahî nevî yanî pezê xwe me şeh jê dikir, pezê xwe me şeh jê dikir xwe nevî em em lê bikin em bixwîn. Pezê me en kêm 5000 pezê me birin. Nola qiyameta hotên etrîşe li etrîşe dîsa şivanên me dîsa kuştin dîsa li wê derê ji nola qiyametê şivanên me kuştin li wê derê dîsa şivanên me kuştin zarokên me birîndar kirin. Gel însanên me bê bê marê bînû eydî bînû mesela milet gel perîşan bî rastî. Xiyaneta malbata Barzanî mîna kevirekî hişk xwe di riya berxwedaniya gelê wargehê de ferz dike. Ji wargeha Şeraniş, Bihêrê, Bêsivê, Geliyê Qiyametê, Etrûş, Nînava, Nehdara heya Mexmûrê bi mejiyê ku tenê xwe dike armanc, zarok, ciwan, jin û zilamên wargehê yên bê sûc û guneh qetil dike. Xolî me rehmetî Yûnis. Însankî hêjo bî, nas têle bî û însankî welatparêz bî. Ba yanî di gundî di gund de welatparêz bî. Çimkî xolî ma bî, ma nos dikir. Tim fikro wi, dişinco wi, hizrî wi li ser şoreşê bî. Li ser kurdînî bî. Yanî dixwast welatek azadî kurd hebe. Civakekî kurd azad hebe. Yanî tim ji bo wê xebat dikir. Ew û ew bî. Di bakur de nekoriya êdî jiyan bikin. Xolî min li wê şehîd tê xistin. Pîrego û zarokekî wê hebî, hevjîna we. Xwedê zarok wî dû pişt kom pê ve du heta ma guhand bi eydiya Mexmûr ma neguhand Mexmûr rê de Li ser destê me zorog û wefot dike. Herekê xolî me êk jê qada pê şehîd ê xistiye Yûnis. Xolî me yê dîtir Ehmad, Ehmedê Sor dibêne. Pêşmerge ye. Tabi hikûmeta Iraqê, hikûmeta herêmê û Tirkan vey re anlaşma kir lozim a îdia ser me Don eydî kirin pkk rêxistina pkk nêfon de ya, sazî wan nêfon de ya, dayatma wan BM not û şeşê ders ser me hilot heyvo not û şeşê heyvo dozda. Ders ser kampê hilonî. Piştî ders ser kampê hilonî pê ve rostî em kamp dîsa ketî bin ambargoyî de. Ne qedepe bilhitin em xwe xwe biçîn ji xwe re bişixulîn tişkî bênîn. BM ez roqê xwe ji me birî. BM hot ji me re resmî go go Birleşmiş Devletleri de resmî kampa Etrûş hatiye qapatkirin. Heya hin ji kampa Etrûş sed metron dernekevin, hin ji kampê dernekevin li dergî cih cih nevin em nekoyîn orî korî feware bikîn. Çim Gulhere hatiye qapatkirin. Em çûn Ma xwest Mesûd Barzanî re em hevdîtin bikin, em ji bo kampa Etrûş biguharîn, em cih gidî bidin ma, ji bo be me berî xwe bidit ma. Ev xweş nêvdevîm nê 42 însan em çûn Duhokê. Em çûn Duhokê ma Mesûd Barzanî re nîqaş kir, eydî kir. Mesûd ev tişte ji me re got. Got em qebûl nakin, çênabitin dîsa hûn kampke derûnin. Em ê hewa bilove bikîn. Her deh molon, 20 molon li gundon, li bajaron eydî em ê hewa so belove bikîn. Egî ne webitin em neşê pêşo Tirkon bigirîn ancak weson eydî bikîn. Me qebûl nekir. Heta me sê kampî ji qebûl kir. Ma got em bibîn sê kamp. Sê kampî jî em qebûl bikin, ew hûn qebûl nekin got lozim e hîn temamîla em deh mol, 15 mol em birove bikin. We derê ji wextê wal ma kirîna heqa însanên ma kuştin em ji ji wê ma em penober em hotin kampa Nînovo. Em hotin Nînovo ji em wan we derê û solê û solê jî çand şivonên ma sê çor şivonên ma kuştin. Bo vî minîş êk jê bo vî me vî sê şivonên ma derê çodiran de kuştin. Bo vî minî ji bal pazê xwe vî li we derê kuştin em xwe çim şexsê xwe a çim ma cenazeyê we rakir. Heywanî we biznîn û pazê we hemî birinî çûn. Em çûne em ê çîn cinoze gerîn em hotîn em lê gerin ma cinoze rakir em hotîn ser cinoze êxistbîn însanî me jî şehîd êxistin jî sîleh tovatin ma. Cinozeyê ma em çima gemê cinozeyê bavê xwe rakîn sîleh ovatin ma. Li ma reşandin çend sîleh ovatin ez û me to xwe vîn em çûn kêrîgî bilind vî pişto qemp vî. Ez û me to xwe guhan kêrî ma bonî wan kir ma hewa kul şivon kir. Heto guma we ji gotê me got bizin dizîne ma ji be hewa hewa bizinî xwe birin bila hewa birvo bila ma we şivon nekuştibû. Ma heqaret heto vi derecê ji hewa bi heqaretê nekiribû. Tamam hewa bizin birin bila hewa bizin birvo bila hewa xor bin bes hewa şivon nekuştibû. Însan ge extiyar vî hat pênc fas nimêja xwe dike hîç eleqetê xwe ji tu hizbûnî jî natonî guneh vî bes ji bo mola xwe kor dike ji bo mola xwe îş dike însan ge razî vî guneh vî çend caran me digot te tê te bikujin digot na însan ge min çi zarar nedaye kesê min kî dê min bikujit heto wey ji got we esûr we ew ê samîmiyetê dar diket û pazê xwe biçêyo ji ber wê Bawerî gî me ji hevî me gava ne em jî Kurd in ew jî Kurd in. Mesela însan gî wisa îxtiyar wisa guneh perîşan ba heywanî xwe nakujin malî wê navin naxwin. Heta ku ew jî kirin. Mesela rastî jî me ev hêvî nadikirin. Mesela em Kurd ew Kurd ev tişta anîn serî me. Rastî jî heqaretek mezin vî kirîn. Kampo binîj de hotin re xwe kampê mesela Farhû hebê rehmetî. Rexo moloma li wî kîz be, li ber pazî xwe bî. Farhil wê dê rehmelê kuştin pazî wî birin. Pîrû ê digotinê pîrû ewî şîma bî helolî bî li rexî dîtirê gêncik yanî gêncik nas tê li. Dîsa li rexî dîtirî kampê 500 metre tê nebî rex çodiron dî. Pîrû ji rehmetî li wê derê şehîd êxistin. Û pazê wê tolonî wî birinî çûn. Yanî Landgrös onîn êxistin no bo kampê li evê derîn wi vakirin li eva adbêm Nînova ye. Yanî weso ev zilmê weson ser ma kirin heta îdiş etrîşiş derketîn. Ma qesto îdî dijminî xwe kir. Sadon. Em berib Sadon hotîn. Yanî em bîn kampo Neynewa ma li wê derê danî. Ew ablûqeyê dîsa li ser me danî. Yanî di vê asnayê de dîsa gelek pezî, dîsa gelek paz talanîn me birin. Dîsa gelek însanên me şehîd tê xistin. Çend însan şehîd tê xistin navê wan li bîra min e yek dudek nû di bîra min. Mexsed welatê Osman hevîn. Yanî di asayîşê de bîn ser ceal divîn. Ser cal de tarame kirin şehîd tê xistin. Ferhûn li ber pazî xwe vê îxtiyar ge emê wê 80 sal şehîd tê xistin. Bêjim ta dîsan yek Xolid hevê, Xolid û novê hovalî wê nû dibî min. Çûbîn tirî wek gund ji xwe re hindik ezoq peyda bikin. Ji wê derê girtin ew roj yek heta niha aqîbeta wan nediyara cenazeya wan ji me nedît. Dîsa Mehmûd Hilalî heya. Mehmûd Soz şehîd tê xistin û Hecî Silo birîndar kirin. Birîndar kirin. Yanî ev heqa însanane li wê derê ji me re kuştin. Her roj tehtin derdor û kampê wekî nêçirî de kengê çandê pezî ma, heywanê ma dibirin. Û be me nêf me de jî bî. Yanî be be ji nêf me derneketibî. Xwestin nêv kampa me re çû derî sêlih da zarokên me da gencên me. Eva ez şahid im. Xwe ereba ho yo yo qede pê. Sey sîlahan do xwe va min kurê xwe zo kir bi çango xwe re min xwe pêde girt min got sîlahan min bilo bikevin bilo kurê min nekevin. Ez heto derhena çûm dît di genc ba çehvî me êxistin ev xwe çûn birînî wan girê don pê kevî. Min birînî wan girê don min kirin erebê de. Ma ne Xwedê jî qewî nake bes e. Bilo bes destê xwe ji xwena me hilkêşin. Gelo ma malbata Barzanî heta niha çîrok, destan û serpêhatiyên Kurdan yên ku îxanetkaran re cim dike qet guhdar nekirine ku ew qas di îxaneta xwe de bi israr in. Gelek caran mirov dikeve xefletê û kêmaniyan dike. Lê ya ku malbata Barzanî ji dîrokê heta niha dike ne xeflet e, îxanet û xwefiroşî ye. Bi kiryarên xwe yên li ser wargehê vê yekê baştir îspat dike. Tabî di we asnoyê de dîso qedepê dîso baskê û qedepê ser me edî nevî. Qedepa dîso didik biroyê hevdî bîn Ehmed û Mihemed turî kampê çêbîn ji xwe re dor bînin xwe bişewitînin serî her du gon jêvekên bin don Tirkon. Got Eva ma PKK'ê kuştîn ji bo îkramiye vegirin. Yanî li wê derê jî ew baskî û qedepê dîsa li ser ma dîsa dewam kir. Gelek caran ji hede sîleh diba dor ma. Heta se kelêperên me ley ketin xwe bi xwe. Ew gundîn derdorî we sê çorî şevdo kuştin. Se çodeyên me hin tiştîn me moyîn şûn da ser wê derê yeko di kuştin. Tabî em li her deş Pir zor, pir zehmetî herî em bêjin zorî zehmetî gel we di sê heyvan de ma kêşoyê yek jê yo nehdoran bî. Çunke ne çadir a, ne neylon a, ne ezroq a tam esnayê zivistanê de yanî sêzdeh heyvo du em derbas bî. Roja paştigê befr lê kir. Bin û befrê û boranê de wê bêîmkaniye de em li wê derê man heta heyva pênc heta gulana em man tabî di wê areyê de nêbana me hikûmet û herêmê de hikûmet û Bexdayê de dayînstandin çêbî û hedî çêbî ceş me re bivînit. Yanî wê hizirê bike of nevî dahî of eydî ke em diçûn nêv mayîna re em çûn av tonî. Çend însanî maf mayîne pîwin jê ve bî. Êk jê kurê Mehmedî Zêwgî bî, êk jê Sêvê ku nêwehî bî yanî nêwehî bî. Em mecbûr bî maş wê ji barda em hatîn Nehdoran. Piştî em hatîn Nehdoran, Nehdoran dûra ma hemî mayîn bî. Yanî ma nehat ku em taze bigarhîn Ji ber moyînan dûr û hemî moyîn bî îngê gelek însanî ma diketin ser moyînan jî yanî heta ev pisxalatê me heye Eyûlî we nûvî sêvê ye. Ew jî çi em ji kêleka kampê diçûn kondukterê me rê ko çi bî dibe ser xwe garavan ko çi şêwa ye. Bî wî kase moyîna bî û di vê dera biriya. Dîsan wê derê jî qedebet hatin çêkirin her roj hatin ji dûr ve Fîşek berdan şivanên ma paz dibirin. Wê derê ji gelek pazên ma li wê derê ji birin. Dîsan di dûkên me yên helolê çin diçin ew nola binî de koçî şon hevî. Qedefe dîsan pêşmerge tim pêşî her du gond girin. Biro yek ve ez bade her duk biro yek vîn her duk jî tirşilê kin serî wan jê vedikin. Her duk serî wan jê vadikin. Yanî li wê ji belê xwe dîşman hat vakirin. Em hotin em ji wê derê hotin kampanya hat bêjin em nêv moyîn re çûnî totin. Wê derê jî Seîd Zalamîn extiyar bîn çûbîn ji xwe re doron. Jiyana xwe pê bike mesela hinek ogir bikin aîlê xwe re jiyana xwe mesela rojane ogir zarokê xwe re pê bikin dor wanîn. Wê derê çend rojan winda bîn çend milet lê geran nedît. Rojekê çend di cinozeyên bêserî yên wê derê ha di serî wan jî kî cinoza kes nizo kî sere birîn cinoza hiştîn. 23 heyv û pênc grûba ewil ma bor kir. Ma bor kir em hotin milê Ednaniya ev xwe hingê nevêrevîn grûba ewil hot li wê derê nesekinandin anîn hera. Anîn here birin deşt û heda guhînê li here bin. Milet îsyan kir gam qebûl nakin. Piştre anîn ew ava hey kifrî tê dîtin li wê derê wan got qey neva xovin ji wan got qey ava esîl e baş e qebûl kirin rûniştin wê derê. Yanî heta pê şeş roja pê ve çû yanî her roj grûb grûb em anîn hera. Wetin mala cihek heye bêjinê qempo bêjinê mexmîrê. Bi heyata xwe de me dengê mexmîrê axiftin behsa mexmîrê me nebihîstibî. Got dê hewa bivin wê derê. Em ji wê derê anîn heyva Gulaniya. Em ji wî derê onîn em tê me çin tê çi mexmîre em tê mexmîrek hemê malê dî pişke ti însan nikare lê jiyan bike ne ava ne tiştek e. Hema wekî meha bêjetin cihî me nîye. Wekî meha bêjetin Sadamî ji dijmin gî Kurdo wî got hema bila ev cihê mirino van Kurdo nevet. Ev bê cihê mirino ma hewzir kirivî. Ji çim gî bêtifoqo ma Kurdon vî Sadamî ji cihê mirino ji ma re hewzir kirivî. Tu cihê tu bêjî jiyan lê tê kirin nevî. Cihê mesela cihê jiyanê hîç heye nevî. Ji malê dî pişkan zêdetir nevî. Me ji em hotî wela wegî em hotî wextê nê wegî me hev toziya xwe dî însan gî me hev mirê me hev nê toziya xwe dî me şîna xwe kir. Me got ma çi wane me me berê xwe da wan çi ne me çi jiyan kî eve çi eve nû em em nû mirî nû eve nû mirino me herî dawî ya me weso hizirî me weso hizirî me gava mirino me herî dawî xelûsiya me eve em hotîn ev. Lê belê Însan însan xwe cihî jiyanê xweş dikit. Însan heger însan kedkor be tê cihî jiyanê jî cihî ji xwe yê jiyanê jî peyda kit. Em hatîn here, piştî wextê ku em hatîn here vê derê çi bî cihî mor û dîpişkon bî. Kesê ku nedikarî li here jiyan bikit, ne avê, cihê hişk bî. Tiştekî meha bikore bêj meha dê bikore bi li here jiyan bikî nebî bes ama. Îrada me heviya mecbûr me îro me çêkir me jiyan kir li here. Helwest û qede pê roja em derbas bîn Zaxo hêj tu şerê pkk çê nebê heta niha em nas dikin li hemberê kurdan dijminateke dijminateke yanî bê eydîk tit meşandin. Her qeder çi qas qederî canan canan nêbana wî rêxistinê de şehîdî çêd bitin îje lê tu co xwe ji tirkan qut nekiye. Tu co îstixbarata tirkan re îstixbarata tirkan re xwe ne qut nekiriye. Her timî daîm dijminiyeta tirkan heta nuhê je. Nuhê je her dewam e. Îşte nuhê ji em ê dibînîn yanî Başûr de yê başûrê yê dagir dikitin pkk rêxistin li hemberî we ew qadar îmkanî derfetên eydî gi bêîmkanî tê li hemberî kîmyasalê şer dikitin dîsan li herê jî eynin dîsan alîkariya dijmin dikitin. Doxwazê ku em dixwazîn hînê wek me bin. Hege hîn ne wek me bin cihê hewa nêv ma de nîn. Hege hîn wek me bin Her türlü horîkorî em ê korîn, em ê bidîn hewa. Ama hîn wek me jiyan bikin, wek daxwaza me hîn nêv me de jiyan bikin. Tiştê ku em bêjin hîn pêk bênin. İşte em her kes bîbin zalimî wan û tişta ku ji me re ji me dixwest me pêk anîbûn. Ev pirsgirêko ne nedihat serê me. Heger me ev tiştane ji xwe qebûl bikiribûn, em ê li ser gundî xwe bûn. Tiştî giş me dihat xwestin, ji xwe gundî me jî nedihat xirabkirin, gundî me jî nedihat şewitandin, însanên me jî li wê şehîd nediketin. Ê hemû ew tişt me qebûl nekir. Ji bo me qebûl nekir, em koçî koçberî em bêjin ji derveyî welatê xwe bîn. Em hotîn me qesta wan kir mixabin wan xirabtir me kir. Yani yo em bêjin Tirkon onî saliyê me vona di qot on, sê qot onî saliyê me. Lê mixabin gelek tiştên heye me hem naxwaze bêje tîş yani onî serê me. Onî serî wargeho me. Li bihêrîş onî sêrî, gelê qiyamet onî sêrî, Nînova onî sêrî, Nehdoron onî sêrî, me ne weş ma çêkir îdî Ogir berdan çodiron bi bi şev wala yanî heger görüntî hebûnin çend dinya dê belkî bi milyonan dolar dê lê masraf kirin bes wi eydiyê seyr bikin. Yanî eydiyê wesan re em derbas bîn. Niha xizmet û tê kirin eynî özel hareketa. Özel tîmin. Ajan rêbozî dikin. Cihên ku dijmin nekor biçitê evonê pêşengtî dikin. Vana şerî birakujî ew kiriya. Me heram kiriya. Tu li milkê te heram e dikî, li milkê te pêşengtî û dijmin dikî. Boşeyê çi çêbibe? Qeda pê gelek tişt anî serî ma, nihêj jê berdewam a. Dîsa jê rovê riya tehdîd anî herê derha dîsa rê sama girte. Mesela gelek însanê me qîmet, însanê me yên değerlî şehîdê xistin. Ez nizanim çi bêjim. Hingî kul û qehr û derdên ma gelgin êdî em sê roj jî bêjin xelos nobin. Ez dibê ez bongo piştgirî û tifoqo li miletê Kurd hemî dikim. Ez dibêjim ê monet tifoq, ê monet yêgirtin, ê monet xweyî li xwe de bikevin. Penabertî, wargeh, êş, tirs, pirsîtî û pêxastî ne di nava rûpelên dîrokê de, di nava dilê zarokên penaber de man û bûn berxwedaniyekî ku serê xayînan bitewîne.